Jineke Kurd ji Rojavayê Kurdistanê heye, ji aliyê dezgeha Senger û Pêşmerge ve li Hewlêrê hate xelatkirin, Gulîstan Hisên e, li Almanya dimîne. Ji ber kar û xebatên wê di xizmeta doza Kurdî de ji aliyê wê dezgehê ve layiqî wê xelatê hate dîtin. Gulîstan xelka Qamişlo ye, ji sala 2019 ve çûye Almanya, li wir çalak e yanî kîjan çalakiyê bibînî di Gulîstanê di nava wê çalakiyê de jî dibînî. Ev jî dîmenên xelatkirina wê xanima Kurd e. Gulîstan Hisên jina çalak û xelatkira dezgeha Senger û Pêşmerge li stûdyo mîvana min e. Gulîstan tu bi xêr hatî. Saxbê Rabbî tu jî. Dibînim te xelata girtî. Xelata min ji ber gelekî giring e ez pêşwaziya we dikim. Ez xêrhatina we jî dikim. Ser xêrê be ev xelata te. Saxbê gelekî spas memnûn. Ez vê xelatê jî diyarî Serok Mesûd Berzanî dikim. Ber xelatekî gelekî giring e û barekî giran giran pêşmerge danîne ser milê min. Divê ez gelekî karê ew çalakiyê ku dikir ez dûbilî wê na ez bikim. Barê te giran bû. Vê xelatê barê te giran kir. Hûn çalakî ez dibînim di gelek yanî çi çalakiyên jinan li Ewropa hebe, li Almanya bi taybetî hebe tu tê de cih digirî. Bêhtir hûn çi karî dikin li wê derê? Yanî jin Almanya welatekî fereh e û hejmareke mezin ya Kurdan li wê derê hene, malbatên Kurd li wê derê hene. Hûn çawa hev dibînin? Di nava hev de çi karî dikin? Em di karê siyasî jî ew başqeya em dikin û karê civakî jî em dikin û karê komele jî û ev karekî ana piştî Serok Mesûd Berzanî ev proje daye me navenda revenda Kurdî em tê de jî beşdar dibin em kar dikin. Di nava revendê de cih digirin? Helbet ez tê de me ev sê salê me. Em komela me grûp çêkirine. Komela Rewşen Bedirxan heye, komela Jiyan heye, komela Gulen Axin hene. Em dua de beşdar in. Em ser vê rûpelê xwe ev vê grûpa ha em dibînin, em dinivîsin, em îro em ê vê çalakiyê bikin, ev ê munasebê bikin, em ê vê cihê hevdû bibînin û bi vê riyê de em hevdû dibînin û hevdû civin. Ne tenê karê siyasî yenî. Karê civakî Karê civakî ez çi karê ku di xidmeta welat de bê ez beşdarim tê de. Tenê jinên Kurdên Rojavayê Kurdistanê yan jî beşên din? Na her çar parçeyê Kurdistanê. Platforma jinê Kurd jî ew jî jin in ji Bakur in ew jî jinî pêk hatîne û jê hatîne. Aha Gulîstan tu pêwendiyên we bi jinên Kurd li derveyî Almanya re jî heye? Helbet ew jî hene. Ê Rojava gelek hene. Me dixwest rastî ez pêwendiya li vê derê jî gel jinê başûr bikim. Helbet ez çûm çend heb dîtin. Înşaellah em ê pêwendiyê bare bikin û em ê wek dibêjê tearifkî çêkin neqeba ew me ziyaret bikin, em wan ziyaret bikin înşaellah. Wê demê wê demê hinek jin hene temaşevanên hêja hinek jin hene gazina dikin dibêjin Partiyên siyasî rê nadin me ku em kar bikin. Yanî niha binêre bi rastî wiha ye yanî hejmara jinan weke serkirde di nava partiyên siyasî de li Rojavayê Kurdistanê kêm in. Astengiyan ji wan re dibêjin yanî jin dibêjin ji me re astengiyan derdixin rê nadin ku em di siyasetê de pêşkevin. Jin heye? Yanî yanî jin dibêjin zilam rê nadin. Helbet heye. Ez jî vê gazinê dikim, ez jî dengê xwe digihînim wana helbet. Çima? Ê wela ez nizanim. Baweriya em ji wan bipirsin. Baweriya baweriya wan bi wan nayek dibêjin hûn nikarin karê siyasî bikin. Çalakvan em karin karê siyasî bikin çi karê me got jin jiyana azad e. Çi karê bê ser arkê wê ez dibêjim jin pêşketîtir bibe karê pêk bîne di çi mecalî de hebe. Baş e. Niha yek ji pirsgirêkan li Ewropa dibêjin Min jî dîtiye ku dayîk bi zarokên xwe re bi kurdî naaxivin. Hûn li wê derê girîngiyê didin wê yekê ku divê zarok berî zimanê biyanî fêrî zimanê yanî bi zimanê dayîkê biaxivin? Helbet, helbet. Niha li hemû grûpê me û li hemû devera û ana navenda revenda kurdî jî niha grûpa çêdike ji bo zimanê kurdî, ji bo zarokên me kontûr û edat û zimanê xwe ji bîra nekin. Ev tiştê ha gel me tune ye, em hemû em dibêjin zimanê dayikê pêşî û her zimanê dî tu çi zanibê ew. Ew hurre nifsa xwe ne yanî. Bes zimanê dayikê li cem me gelekî giring e û gelekî muhim e. Helbet Elmanya jî wexta ku tu zimanê dayikê neaxivî qedrê te li gel wa jî tune ye. Ew çi ew ewlewiyet didin zimanê dayikê. Alman çi dibêjin? Mesela profesorekî Alman heye dibêje li mal Pêwîst e dayik bi zimanê dayikê bi zarokê xwe re biaxife. Li derveyî mal em wî zarokî fêrî almanî dikin. Bi rastî jî ewha ye. Yanî dixwazim vê bêjim jin pêwîst e dayik girîngî bide. Em girîngiyê didîne de û her civan civînekî ye. Her ku em kom dibin em diaxivin ser vê nuqta hanê. Em bêjin zimanê dayikê divê zarokê me hemû fêr bibin heta nivîsandin jî û heta axivtin jî. Tu 2019 çûye Almanya. Almanya xweş e? Xwedê ji min re gelekî zehmet e û zor e. Zor e ber ez ew pêş ez ne bi dilê xwe çûmê de ez zor li min hat ez çûme Almanya esbabnî siyasî ewel şî ev yek e. Tanî şî ez xwe tê de nabînim ne welatê min e. Ez xwe tê de nabînim. Ino ez insanek welatê min e û ez bi hur tê de bijîm. Na. Ji te re gelek zehmetî. Gelekî zehmet e. Bes xweşbûnayê ji bo zaroka, ji bo misteqbelê wa, ji bo xwendina wa û helbet em ji bo xwendinê em gelekî zor em li wê dê em Lê wekî din yek ji welat biçe zimanekî nû ye, kultûreke nû ye. Gelek zor zehmet e. Gelek zehmetiyan e. Ev tenê ji bo te yan jî ji bo piraniya jinên Kurd? Ez dibêjim piraniya jina ev axiftinê dikin. Hemû heger li wê dê beşdar in, heger li wê dê dimînin Hemû ji bo zarokê xwe û misteqbelê zarokê xwe. Ji bo zarokan baş e, ne? Yani yek baş e, yek bêje e baş e ji bo zarokan. Bes divê tu guhdarî zarokê xwe bikê ji ber li wê dê gelek Yani ditirsin zarok helbet bi aliyên ne baş de biçin. Ev jî divê em guhdarî zarokê xwe bikin. Gelek spas. Spas bo te jî. Dîsa li ser xêrê be ev xelata te. Sax bê gelekî spas bo te jî. Xelatgira Senger û Pêşmerge. Mîvanan bûye. Gelek spas. Spas bo te jî.